Ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêzên min Salih Demîcer bo we bînerên hêja. Em bernameya Heftreng bi hejmarek mijarên çandî û hunerî digihînin ber destê we. Bi hêvî me ku bi dilê we be. Em bernameya xwe bi raporteke peyamnêrê me li Enqerê Eyûb Demîr dest pê bikin. Stranbêjê Kurd Edîb Guzeger ku ji bajarê Bidlîsê ye ev 22 sal in li Enqerê dijî. Wî di sala 2015 de bi navê Taya Evînê albumek belav kir û berî mehekê jî klîpek bi heman navî çêkir. Guzeger bang li hemî dahênerên Kurd dike ku li ziman û çanda xwe xwedî derkevin. Ka em bi hev re raporta Eyûb Demîr bibînin. Stranbêjê Kurd Edîp Gozeger bi xwe li herêma Kurdan ji bajarê Bîtlîsê ye. Eva 22 sal e ku li Enqerê jiyana xwe didomîne. Hêsra çavê belek ya di bes bibarîne sonda me. Gozeger di sala 2015 an de bi navê Taya Evînê albûmek çêkir û berî mehekê jî klîba Taya Evînê derxist. Serî rake dayka min. Hunermendê Kurd ji ber ku di çalakiyên Kurdan de muzîka xwe dibêje, li Enqerê di mala xwe de hate binçavkirin. Gozeger vê yekê wek binpêkirina mafê mirov nîşan dide û hestê xwe wiha tîne ziman. Mala min destê sibê hatin ez hildam bin çav. Duanzdeh saet ez bin çav de mam. Piştî derketina dadgehê ez berdam û tu sucekî min jê tune bû. Şerê me şerkê giran lê xinine tirsin hovan Şerê me şerkê giran lê xinine tirsin hovan Bila dinya bibîne yan mirin yan serhildan. Çima ku em îro li ser zimanê xwe stran çêdikin, ser çand û hunera xwe xebat dikin, bi rastî jî her tim van astengiya derdixin pêşiya me. Hunermend Edîp Gozeger herî zêde gazîncê xwe li ser bikarneanîna zimanê kurdî dike. Ew radigihîne ku dewlet her çiqas astengiyê derxîne pêşberî kurdan lê dîsa jî kurd pêwîst e ku zimanê xwe bi kar bîne. Banga min hemî hunermendê kurda û stranbêjê kurda, rewşenbîr, mamosteyên kurda heye. Bira xwedî çand û hunera xwe derkevin, bira xwedî zimanê xwe derkevin. Di destpêka sala 2024 an de bi awayekî dîtbar li ser ziman, çand û hunerê Kurd astengî tê derxistin. Hunermend Gozeger dide diyarkirin ku dema Kurd xwedî li çanda xwe derdikeve, şanoya wan, muzîka wan û hunerê wan tê qedexekirin. Eyüp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. Aştî Ebdo stranbêjek û muzîkjenekî Kurd e ji bajarê Efrînê ye ku li Îtalyayê dimîne û huner û muzîka Kurdî bi Îtaliyan dide nasîn. Ew di sala 2005 de çûye Îtalyayê û ji wê demê ve mijûlî muzîkê ye. Ew gelek amûrên dijene û bi gelek komên muzîkî yên Îtalî re jî kar dike. Aştî bi şêwazê xwe yê taybet bala Îtaliyan dikişîne ser çand û hunera Kurdî û bi rêya muzîkê ji wan re behsa welat û bajarê xwe dike. Ev nîv deqeyek bê jî performanseke aştiyê li wir. Belê ji bo bêhtir zanyarî û agahiyan li dor aştî û muzîk û dahênana wî ew niha ji bajarê Mîlan bi riya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Aştî. Min li hinekê vîdeoyên te temaşe kir bi rastî balkêş in û gelek amûran tu dijenî. Eger zehmet nebe hinekî behsa wan amûran bike, nêzîkbûn û girêdana te bi wan re çawa ye? Dem baş mamoste spas dikim serçava. Ev jî em bibin pirsekî gelekî gelek rêk vedikin. Ez dibêjim ji biçûka xwe de vê ez nav lê dikim wek naxweşî ye. Ji ber ku tê bîra min bavê min wextê ji ji Rûsya vegerî ji me re instrumenta kanî nêzîkê tembûrê ye, navê xwe dumbre ye. Piştî wê jî ew ji têlê plastîk bîn û qetîn û me têlê em bibên ê hesinî ê tembûrê me kirê. Piştî wê jî şikî. Ê bi wê tûnî me berdewam kir ez û birayê xwe jî em bêjin textin hebîn ê ebecûrê ê malê. Bi wê textina me ji ebecûrê me vedikir û legen jî li mal hebîn û me ji xwe re legena dixist ez û birayê xwe. Yanî em dibêjin rihê muzîkê û gelek alet ez dibêjim ji biçûka xwe de di min de di hundirê min de hebî. Ji ber wê jî tiştekî din jî di balê min de ye timî ez dibêjim her em bibên her meqtûakê her muzîkekê bi bi instrumentekî bi aletkê xweştir dibe. Lê hema tu tembûrê jî lê didî mamoste Aştî tu tembûrê bi ciwanî jî lê didî. Ka em bi hev re tiştekî te min dîsa hazir kiribû ji ji bîneran re em tiştekî te yî derbarê ku em bêjin instrumentekê ew bikin em ê behsa ê din jî bikin di demên pêş de. Ka em bi hev re li vê klîpa din jî temaşe kin. Belê mamoste Aştî yanî ji bilî ku tu amûrên em bibêjin ciyawaz lê dixî dijenî te staylekî taybet jî heye ew stayl yanî te bi xwe ava kiriye te ji kesekî wergirtiye te çawa ew stayla ji xwe re hilbijartiye? Mamosta Ez nabêjim ev staylê min e, ekîd ev stayla em bibên ji ji dîsan vegerin ji biçûka xwe de ez mezin bîm li ser muzîka kurdî, li ser hunerên mezin. Yîne ez bêjim mamosta Nîzamedîn Erîc rihê min e. Mamoste Ciwan Haco ew jî riya kir li ser yanî rêkek li ser muzîka kurdî ew jî vekir û ber wê de jî yanî yekcaran me muzîkê em bibên ê Cezayîrî min guhdar dikir gelekî. Piçekê jî erebî û piçekê jî tirkî yanî wek mîksek çêbû. Ji bilî em muzîka kurdî jî ji em me ji bîr nekir. Wek min digot yanî hunerên mezin ekîd jî mamoste Şovan Perwer ew jî yanî em bibên gî medrese ne ji bo min ev giş bûn medrese. Ew hemlî hemî di nav em bibêjin di ewa xwe de dahêna xwe de nîşan daye û tevlî hev kiriye. Baş e mamoste Aştî Yanî em bibêjin tu Îtalyan çawa dikarî wek nimûne bajarê xwe Efrînê, çawa dikarî bajarê xwe, çanda bajarê xwe, muzîka bajarê xwe, em bibêjin adet û teqalîdê Efrînê bi bi Îtalyan bi riya muzîkê bidî naskirin? Wellahî yanî em ez dibêjim yanî cumhurî miletê Îtalyan li vi derê gelekî ji ji Kurdan hez dike. Ji ber gelekî yanî ewna jî wek dibin li ser kultur gelek vekirîne dixwazin zanibin yanî û bi vê rengî jî min jî min dixwast yanî em jî rîsaletkê pêgînin di hundirê vê welatî de ez gelek sal dijim dijîm û hêdî hêdî jî Ez fikirî min î çawa ez bigihînim dengê Kurdan, dengê êşeka min berîgiya û êşeka Kurdan ez bigihînim miletê Îtalî û teqebul kir yanî ez. Ne ez nizanim ez çawa ji te re bêjim lê bi riya muzîkê. Herhal muzîka te bi xwe dibêje ji wan re. Em ên ha dîsa ji tiştekî balkêş bala yanî tiştekî bala min kişand jî klîpekî din em ên ha em bibêjin nîşan bidin ji bo temaşevanan ew e ku Îtalî bi xwe jî bi te re dike tevlî muzîkê dibin. Ez ê piştre jî pirsa xwe di vê derbarê de ji te bikim. Ka em kerem kin bi hev re li wî klîpê temaşe kin û ez vedigerim cem te. Spas. Belê mamosta Aştî her çendî em wan nabînin lê dengê wan xuya ye li te bi kurdî vedigerînin yanî tu strana dibêjî jî bi kurdî vedigerînin û îtalî ne hemî yanî ew çawa ew têgihiştin û pêwendiya we çawa çêdibe tu ji wan re şîrove dikî yan çawa ji te tê dikin? Li wî derê ev strana gelekî xaşik e yanî wextê min dît li mamoste ew jî stra gelekî min jê hez kir. Min got wela ez dixwazim vê stranê jî ez yanî têxînim nav konserta xwe. Ez ji Îtalyan re dibêjim ev yanî wekî em bibên ê dawiyê ye vê muzîka ez dibêjim. Ez dibim ji heya niha min giştik bi Îtalî min stira. Lê stranek tenê ez dixwazim bi Kurdî bistirêm û hinkê jî min re bistirên. Yanî ez li wî derê heneka dikim yanî giş min bi Kurdî min stira. Lê bi wê tûnî min vê henekê ez dibêm wek dibên ez yanî ew taqetik didim cumhur. Ji bo ew jî bi min re bistirên. Ez dibêm hûn dixwazin bes meqteek biçûk ji min re bistirên. Em provekê biçûk bi hev re çêdikin. Hoy nerê nera min. Belê. Û em hev re paşê distirin. Baş e ez pirsa min re dawî ye mamoste ji ber der dema me kêm e. Yanî taybetmendiya muzîka kurdî li Îtalyayê çawa tê pêşwazîkirin û muzîka îtalî çiqas ferqa wê ji muzîka kurdî heye û tu çawa bêhtir xwe di ya jenîna kurdî de dibînî yan di ya îtalî de dibînî? Eger kurdî bersivan bidî. Wela mamoste em bibin muzîk xwe international e. Yanî tu herê ku derê zimanê muzîkê li her dera heye û ez kêfxweş im enî yanî em bêjin vê Senata yanî ez nabêjim senata vê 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 tiştî mezin di di nav lepê min de heye. Ez gelekî kêfxweş im. Yanî em dibên bi vê kilîtna tu kanê her derî vekê Belê. û biriya muzîkê. Lê tiştekî tenê heye li em bibên muzîka Ewropî kêmtir muzîka şerqî tê tine yanî wek em bibên Muzîka şerqî li ser tembîrê der ew kêm bû. Ew rib tona han tê de tune ye ferq di vê derê de. Herhal ez bi rastî dema me em dixwazin gelek te re biaxivin lê dema me kêm e em dawa lêborînê dikin. Bi hêvî me demên bê de em karin bi bêhtir bi te re biaxivin. Aştî Ebdo muzîkvanê Kurd ji Îtalyayê bi me re bû. Gelek spas ji bo dema te. Spas xweş, spas dikim. Pirtûkxaneya Kongresê ku mezintirîn pirtûkxaneya cîhanê ye zêdetirî 9000 pirtûk, tekst, fîlm û perçeyên muzîkê yên Kurdî vedihewîne. Kurdî zimanê ku hîn li gelek welatên Rojhilata Navîn qedexe ye. Lêkolînerên pirtûkxaneyê hêvî dikin ku mezinbûna hejmara van pirtûkan alîkariya parastina çand û mîrata kurdî bike. Hevkarê me Sêrwan Qiço serdana pirtûkxaneyê kir û ev raport amade kir. Silav, em îro ji pêş avahiya Pirtûkxaneya Kongresa Amerîkî were ne. Belkî gelek kes dizanin ku ev pirtûkxane ya herî mezin li ser asta cîhanê. Lê dibe ku gelek bîner nizanibin ku hejmareke mezin ji van pirtûkan yê kurdî ne anku bi zimanê kurdî ne, bi hemû şêwezarên kurdî. Li vir gelek pirtûk, fîlm û materyalên din yên hunerî kultûrî derbarê kurdan û bi zimanê kurdî hene. Di vê raportê de em ê ji we re behsa van agahiyan bikin. Bi me re bin. Nav û dengê Pirtûkxaneya Kongresê li seranserî cîhanê belav e û ev yek ne ji valahiyekê hatiye. Pirtûkxaneya ku sala 1800 î hate damezrandin, di nav refên xwe de bi milyonan pirtûk, deqên kevn, fîlm û materyalên din yên girîng hembêz dike. Li gor hejmartina herî dawî, bêtirî 175 milyon pirtûk û materyal li pirtûkxaneyê hene ku bi 470 zimanî ne. Yek ji wan zimanan kurdî ye. Hîra Dînewerî kurdekî Kirmanşana Kurdistana Îranê ye. Ew li pirtûkxaneyê wekû pisporekî beşê kurdî û hinek zimanên din yên li Rojhilata Navîn dixebite. Dema min di sala 2002 an de dest bi kar kir, beşê kurdî biçûk bû. Nêzîkî 2000 berhemên kurdî bi hemû zaravayên kurdî wekî kurmancî û soranî hebûn. Lê niha ez kêfxweş im ku bêjim eger hûn li kataloga kurdî li ser înternetê bigerin, hûn ê pêtirî 9000 tomarên berhemên kurdî bibînin. Helbet ev ne tenê pirtûk û rojname û govar in, lê belê fîlm, muzîk û berhemên dengî jî hene. Îca ev beş mezin dibe. Li vir mirov dikare pirtûkên kurdî bi zaravayên cuda û li ser mijarên cuda peyda bike. Lê ji ber ku li çend welatan astengî li ser zimanê kurdî hene, dibe ku mirov bipirse çawa ev pirtûk û berhemên kurdî ji bo Pirtûkxaneya Kongresa Amerîkî tên komkirin. Em piraniya berhemên beşê kurdî bi riya ofîsa me ya meydanî li Qahîrê bi dest dixin. Ofîsa Qahîrê berpirsa hemû welatên Ereb û Tirkiyê ye. Gelek berhemên kurdî jî ji Iraq û Tirkiyê tên. Her wiha di salên dawî de ji herêma Kurdan li Îranê jî tên. Ofîsa me li Îslamabadê jî alîkariya me bi berhevkirina pirtûkên kurdî ji Îranê dike. Dînewerî dibêje, di 20 salên dawî de asta çapkirina pirtûkên kurdî bilind bûye, lewra wan dikarîbû pêwendî li gel gelek weşanxaneyên kurdî li Iraq û Sûriye û Îran û Tirkiyê bikin da ku bêtir berhem ji bo pirtûkxaneyê werin şandin. Li vê serdema ku hema her tişt êdî dîjîtal e, berpirsên Pirtûkxaneya Kongresê hewlên xwe zêde kirine da ku heta ji wan bê materyalên kurdî û yên zimanên din ser platformên dîjîtal yên pirtûkxaneyê ji bo xwendevan û lêkoleran berdest bikin. Armanc ew e ku hemû beşên Rojhilata Navîn bi tevahî ji bo lêkoleran li seranserê cîhanê bi awayekê dîjîtal berdest bin. Li vir jî em xêrhatina lêkoleran dikin. Ew dikarin karteke bi dest bixin da ku berhemên kurdî û tirkî û erebî û yên din ji bo projeyên lêkolînên xwe bi kar bînin. Ji ber ku rêjeyeke mezin ser dîrok, çand û jiyana Kurdan bi zimanên din wekû erebî hatine nivîsîn, pisporên Pirtûkxaneya Kongresê dibêjin beşê cîhana ereb jî rolekê di parastina berhemên kurdî de dilîze. Ez bawer dikim beşê erebî gelek giring e ji ber ku dema dibe behsa kêm netewa wekû kurd û aşûrî û yên din jê derê sereke ji cîhana erebî tê. Gelek caran pirtûk li Ewropa û cihên din têne weşandin. Lê îro roj jê dera sereke ji bo berhemên derbarê van miletan cîhana Ewropa ye. Hîra Dînewerî dibêje her kes dikare pirtûk û berhemên kurdî pêşkêşî Pirtûkxaneya Kongresê bikin. Eger kesek bixwaze berhemekê bide pirtûkxaneyê, ew dikare bi riya vê malperê pêwendiyê li gel berpirsên beşê kurdî bikin. Wekî beşek ji hewldana parastina ziman û çanda kurdî di çarçoweya dewlemendkirina kelepûra cîhanî de, Hîrat û hevkarên xwe hêvî dikin ku beşê kurdî hîn berfirehtir bibe. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Washington. Li Amerîkayê meha Şubatê meha dîroka reşan e û di vê çarçowê de li Los Angelesa Kalîforniyayê pêşangeheke şêwekarên reşpêst hate lidarxistin ku tê de bi reng û tabloyên wan serbor û çîrokên wan li vî welatî hatin nîşandan. Hunermendê New Yorkê Guy Stanley Fiolish dibêjit karê wî yê bi navê Gulên Me Bidne Me saxkirina kulturê Emerîkiyên Efrîkayî ye. Li dema ez zarok bûm her dem ez diçûme mozexanan û her dem min tabloyên kesên spî dîtin. Qet tabloyên kesên reş nebûn. Ji ber hindê min biryar da rêzê li reşan bigirim. Fiolish yek ji hunermenda ye nûneratiya dahênanên reşan li pêşangeha Los Angeles dikit. Bo Gregory Saint Amanda, tabloya dema yariyan aşkirakirina xeyala zarokên reşa û rengên diye ew ên li Amerîka mezin bûyn. Raman ew e rengan karvedan li ser tabloyên reş û spî heye. Wek ku tu biçî nav jorekê kes nizanît tu kî û her kesek bi awayekî te dibînît. Lê li dema tu biaxivî kesayetiya te diyar dibît. Ku tu kesekî wê civatê û hemû karên min bi awayekî li ser vê yekê ye. Anil Scott ew ê li Camayka ji dayik bûy hizra dema koçberiya xwe bo Amerîka diket û vedîtina riya xwe bo welatekî nî. Bi dirustî wekû Amerîkiyekê bi esil Afrîkayî, giring e tu zor bi hoşyarî ve bikarî li ser veguhastinê û aşkirakirina cîhanê têbigehî. Ev e ji wan tişta ye ew ên berdewam di hizra me de û ev e li paşiya mejiyê me de ye û em çawa têne dîtin. Rêxer û xwediya pêşengehê Tanya Widmaier awakarî karê van hunermendan li Los Angeles nîşan bide dibêjitin, ev e nûnerayetiya hunerê tevaya reşan dikit û tevaya civakê jî pêş dêxit. Li dema kesek derbasî dukanekê yan pêşengehekê yan mozexanê bêt û tiştekê bibînî peywendî bi te ve hebit, tu dilxweş dibî, tu hest dikî pênasînê bi te dikin. Ev hunermende bi hîvîne peyamên xwe bigihîne nifşên bên li dema seredana programeka xwecihî piştî dibistanê kirîn de alîkariya zarokan bikin wêneyên xwe xêz bikin. Selîmê Temo dengbêjekî gundewarên Qamişloyê ye ku yek e ji kesên kêm ku stranên xurfanî distrê. Wî vê dawiyê vîdyoklîpek belav kir û di demeke kurt de bi bala sedhezaran kes kişand. Pemnêrê me Zana Omer raportek heye. Selîmê Temo hunermendê gelerî yê ji gundê Me'mirlê ya girêdayî Qamişlo ye. Bi saz û dengê xwe stranên folklorî ji windabûnê diparêze. Ew ser destê bapîrê xwe fêrî dengbêjiyê bûye. Ê daweta min ji bavê xwe girt. Min ji bavê xwe girtin. Erê xwedî min zû tê ji ê bavê bavê min jî ji kalkê min girtine. Ji kalkê min Emîno. Emîno Emînê Temo. Ba navê bavê wî Temo yî. Ya navê kalkê min Emîno yî. Emîno navê bavê min li bavê xwe kir. Ha, ana kunya me Temo. Kurfanî cûreyeke stranên herêma Amûdê û Qamişlo ye ku hunermendên navdar weke Rifetê Darî, Hiznî, di zemawend û seyranan de kurdên herêmê ber wê sema dikirin. Selîmê Temo stranên Xurfanî hîn jî dibêje. Stranê an avê yek em dibêjin ê dawetan e, ê bav û kalan her kes jê fêm dike. Ji helê an hejî û ê me ji berê extiyarê me ji berê jê fêm dike. Ana va carna hinek lê dixin temûrvanê nuh in. Ez dirim lê dixim yanî hinek çaxa te re ne dibê wela evana xweş e law. Vanê temûrvanê nuh nikarin bêjin van cêne. Vana nizanin bêjin. Selîmê Temo li gel grûpeke hunermendên Qamişlo berhemeke strana dînê ya xurfanî saz kirine, klîpek nû çêkirine û di demek kin de bi sedhezaran kes temaşe kir. Îsa Ferhan, rêvebirê projê dibêje, armanca wan belgekirina stranên kulturî bi rêka klîpan e. Bi vî şêweyî di strên kêm in de nûjenkirina van strana dihêle ku ev stran her stranek nûjen dibe û ritmek nih, muzîkek nih jêr tên danîn. Nifşê nih ji xorta, ji keça guhdar dikin, jê hez dikin bêtir wek hûn jî dibînin û em jî dibînin û tev de dibînin. Stran tê belakirin bi rengekî gelekî berfireh. Ew jî tê wateya ku stran tê guhdarkirin. Selîmê Temo, têbîniya wî û xewna wî ev e ku hunermendên ciwan cûreyên stranên kulturî ji bîr nekin û ji windabûnê biparêzin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo. Mêrê stranbêja Amerîkî ya navdar Dana Summer ku di sala 2012 de koça dawî kir, dozek li dijî stranbêjên yî ku berê navê wî Kanye West dihat nasîn û T Dollar Sign rakiriye ji bo tomarkirina neyasayî ya strana wê ya bi navê I Feel Love. Bêhtir zanyarî di vê raportê de. Desteyî Milk û Malê Goranîbêj Dana Summer skalayekî yasayî li ser Ye û Ty Dolla Sign tomar کردووە، بەهۆی ئەوەی وەکو پاریزگەرەکانی دەڵێن بەکارهێنانی بێشەرمانە و نەیاسایی گۆرانیەکەی دانا سەمەری ساڵی 1977 بەناوی I Feel Love. سکاڵای یاسایی پێشێلکردنی مافی کۆپیکردن لە دادگای فیدراڵی لە لۆس ئەنجلس لەلایەن بروس سودانۆ هاوسەری دانا سەمەر تۆمار کراوە وەک جێبەجێکاری موڵک و ماڵی گۆرانیبێژ و ئاوازدانەر و شاژنی دیسکۆ کە لە ساڵی 2012 کۆچی دوایی کردووە. لە ڕۆژنامەکاندا ئاراستە دەکرام ئەو شتانە بکەم کە هەست بە شەرمەزارییەکی زۆرم دەکرد و هەستم بە سووکایەتی دەکرد کە ڕاستییەکان بڵێم. هەرچەندێکە ڕەنگە بۆ ئەو کەسانەی دیکە ئەو شتانە لایان ئاسایی بێت، بۆ من و لە کوێوە هاتووم و لە پاشخانمەوە هەستم دەکرد کە ئەوە بۆ من باش نییە و پێم باشە ئەو کارانە بکەم کە دەستپاکی هەبێت و کاریگەرییەکی بەردەوام بەجێ بێڵن. من نامەوێت کەس ڕاچڵەکێنم، دەمەوێت شتێکی باش بکەم کە کاریگەری هەبێت و با هەموو کەسێکی تر کارەکانی تر بکەن. سکاڵاکە باس لەوە دەکات کە کاتێک نوێنەرانی یێ کە پێشتر بە کانی وێست ناسراو بوو، داوای ڕێگەپێدانیان کردبوو بۆ بەکارهێنانی گۆرانیەکە، بەڵام ڕێگەیان پێنەدرابوو لەبەرئەوەی نەیانویستبوو هیچ پەیوەندییەکیان بە مێژووی مشتومڕاوی کانی وێستەوە هەبێت. سکاڵاکە پێداگری لەسەر ئەوە دەکات کە ئەلبومەکە لەبری ئەوە بێ شەرمانە بەشە تۆمارکراوەکانی گۆرانیەکە لەخۆ دەگرێت کە دەستبەجی دەناسرانەوە. لە سکاڵاکەدا هاتووە لە بەرامبەر ئەم ڕێگەپێنەدانە تاوانبارەکان ملهۆڕانە و تاکلایەنە بریاریاندا کە بە سادەیی I Feel Love دەدزن و بەبێ ڕێگەدان بەکاری دەهێنن. I Feel Love کە لەلایەن دانا سەمەرەوە و بە هاوکاری جۆرجۆ مۆرۆدەر، ئاوازدانەر و بەرهەمهێنەری مۆزیکی ئیتالیایی و پێت بیلیۆت، گۆرانیبێژ و بەرهەمهێنەری مۆزیکی بریتانی نووسرابوو، یەکێکە لە هەرە گۆرانییە ناوبانگەکانی دانا سەمەر. ماک میلەر هاوڕێمە لێرە بێت یان نا بۆ هەمیشە هاوڕێمە. سەیرە ئێمە تەنها پێشەوە پێکەوە بووین بەڵام بەڵێ ئێمە گۆرانیکی نوێمان دروست کردووە لە ڕاستیدا لەبارەیەوە زۆر خۆشحاڵ بووین و دڵنیاشم کە خەڵک شێت دەبن کاتێک دەیبیستن. Good Don't Die لە دەی مانگی دوو لە ئەلبوومی هاوبەشی یی و تی دۆلا ساین بە ناوی لەبارەی هەڵۆکان بڵاوکرایەوە، لە سکاڵاکەدا ناوی هەردوو هونەرمەند و کۆمپانیای تۆمارکردنی ییزی وەک تاوانبار هاتووە. سکاڵاکەرەکە سەرەتا بە ئاشکرا لە پۆستێکی ئینستاگرامدا لە ئەکاونتی فەرمی سامەر لە ڕۆژەی بڵاوبوونەوەی ئەلبومەکەدا بە ئاشکرا ئاماژەی بە پێشلکردنی مافی چاپکردنەکەی کردووە و داوای بریاری دادوەر دەکات بۆ وەستاندنی هەر جۆرە بڵاوکردنەوەیەکی تری گۆرانیەکە و هەروەها بۆ دیاریکردنی زیانەکانی دارایی لە کاتی دادگایی کردنەکەدا. Belê bînerên hêja bi vê raportê em digihin dawiya heftreng ya vê carê ta careke din a Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.